Rewşa zarokan li kampê bi çi rengî ye? Roj baş Aras, bi rastî jî wek te behs kir êşa herî mezin ku tê kişandin li van kampana ew zarok in ku zehmetiyek pir mezin dikişînin. Bi rastî jî belengaziyekê de di vê derê de jiyan dikin, feqîriyekê de jiyan dikin, di aliyekî de jî rewşa xwendinê perwerdeyê li vê derê gelekî ne baş e ji ber ku gelek Îhtiyacî hene ku va zarokana xwendina xwe berdewam bikin, perwerda xwe berdewam bikin lê kêm derfetî ew dibe sedem ku nikanibin xwendina xwe berdewam bike. Em niha li kampa Serêkaniyê ne, koçberên Serêkaniyê û gundewarên Zirganê û gundewarê Til Temir jî li vê derê dimînin. Bi rastî jî hejmara şagirta gelekî mezin e yanî gorî me ji rêveberiya dibistana girt. Li kampa Serêkaniyê zêdetirî 3100 şagirtî heye. Li kampa Waşûkanî ew jî 2900 şagirt hene. Hîna tomarkirin jî berdewam e. Hejmara her du kampa her du kampa zarokê her du kampa zêdetirî 6000 derbas dike. Ev Ev zarokana ya ev şagirtana jî gelek tişt ji wan re lazim e ji bo xwendina xwe berdewam bike. Ji wan pêwîstiyên ku perwerda xwe bistînin gelek e. Ji wan jî qirtasî ne, ji wan jî ku cel û bergin gelek tiştên din jî ji wan re pêwîst e. Bi rastî jî gelek şagirt jî gorî me li vê derê em nav dibistanê geriyan gelek şagirt jî dev ji xwendinê berdide, dev ji perwerdê berdide ji ber ku kêm derfetî ye. Zehmetiyekê di vê derê di kampê de dikişîne. Wek te jî behs kir zehmetiya pirî mezin ku bi hatina havînê bi zivistanê bi rastî jî feqîriyek di vê derê tê de jiyan kirin. Demê dawiyê jî ew rêxistinên merovahiyê ku alîkarî didan xelkên kampê ew jî kar û xebatê xwe di nava kampa de sekinandin. Bi taybet ku tu rêxistin tune ne li vê derê piştgirtiya zaroka bike. Ji xwe UNICEF qaşo ku ew Mafê zaroka li cîhanê gişî diparêzê lê gava mijar dibe zarokên bajarê Serêkaniyê bi rastî jî giş bêdengî dimîne. Tên li vê derê gorî me ji rêveberiya kampê û rêveberiya dibistana girt tê vê derê navê navê şagirta digirin, navê zaroka digirin lê ji şeş sala heta anha jî tu Tiştek jî pêşkêş nekirî. Ev jî dibe sedem ku gelek zarok ji mafê xwendinê dûr keve. Em ê hinekî behsa rewşa dibistana li kampa bikin. Ji xwe rêveberiya kampê, rêveberiya dibistana li bajarê Serêkaniyê û li kampê Serêkaniyê ku anha xelk lê dimînin, mamoste Mihemed Haco me re ye. Xêrhatina we dikin. Sav em jî bi xêrhatina kanala Ronahî TV dikin. Ji bo rewşa dibistanê îsal şeş sal derbas bû. Her sal jî em li vê derê ne. Em behsa dibistana şagerta dikin. Zehmetiyê ku hûn dikişînin. Bi rastî jî gelek pêwîstî hene. Kesên ku piştgirtiya we bikin, piştgirtiya va zarokana bikin kî ne, hene, tune ne. Îsal ew ê perwerdeya çawa berdewam bibe û zehmetiyê ku niha hûn dikişînin ji bo tomarkirina van şagirtana û berdewamiya perwerdeyê li kampa em kanin ji we bibihîzin. Belê, destpêk em bi xêrhatina ekîba Ronahî TV dikin li vê rekê ji bo kampa Serêkaniyê. Weke ku te jî di pêşiya got yanî gelek astengî û pirsgirêk in li pêşiya perwerdê bi giştî derdikevin anî ser ziman. Temaşevan dizanin ku li ser asta Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê di heftê meha Eylûnê de dewama fermî hatiye destpêkirin ya mamosteyan. Di çardê vê mehê de jî em bêjin zarokan yan ku roja yekşemê Zarokan berê xwe da dibistanan. Di nav van dibistanên me de dibistanên kampên koçberan in yên ku bi darê zorê cî warî xwe koçber bûnî. Rastî jî me bala xwe dayê ke di heftiya destpêk em heftiya duyemîn jî em me dewam dikin ana. Li vê rekê gelek zarok hene li kampê. Heger em bên hevsengiyekê bikin di navbera salên borî de îsal de hejmara zarok her vê rekê her derî zêdetir dibe tomarkirin. Heta roja îro jî berdewam e li kampa Serêkanî û Waşokanî jî. Rastî malbat û zarok gelek kêfxweşiya xwe tîne ser ziman ji bo tomarkirinê, ji bo xwendinê. Zarok gelekî kêfxweş dibin dema dibistan vedibin berê xwe didin lê her tim dibêjin kêfxweşiya me herî mezin ev bû ku dema em li serê kaniyê bana, li malê xwe bana, dibistanê xwe bana, avahiyê dibistanê cudatir e hûn di rewşê dişopînin jî yanî bê xaniyê me çawa ne, odeyên me çawa ne, kereveyên ku zarok tê de dixwînin çawa ne. Hejmarek berê xwe didin. Lê di nava kampê de dema ku em digerin jî gelek kes zarok hene em wan dibînin pirs jî dikin. Em dibêjin çima hûn nayên navê xwe qeyd nakin. Bavê wan û malbatê wan ji me re dibêjin yanî zarokê me hene malbatek heye sê çar zarok tê de heye. Sê çar zarok her zarokek herî kêm 500,000 jê lazim e. ku ji bo qurtasiyan, çanta û tiştên pêwîst ji bo dibistanê bikire. Hinek malbat cema qet tune ne. Ev dibe sedemeke ku rêjeyekî zarokan li gorî ku me şopandî bi rêveberiya kampê zêdetir 20% ji zarokên kampa Serê Kanî nayên xwendinê. Sedema herî sereke jî pirsgirêka aborî ye yanî tu kes xizmetekî rastî pêşkêş nake. Her çendî em dibêjin jî UNICEF heye ku weke serpereştî xwe weke asta destpêkê ji bo berpirsyarê hemû zarokan dibîne. Ji bo kampên Serê Kanî û Waşo Kanî ti gav heta niha neavêtine. Berî ku dibistan vebin jî serdana me kirin, dibistan şopandin, hejmara zaroka ji me xwestin. Gotin em ê alîkariya we bikin lê heta niha jî çûn lê ti bersivek ji bo daxwazên me nanîne ser ziman. Şeş sal in rastî jî her êş ew êş e. Her êş yanî sal salekî meztir dibe. Belkî ana em temaşevan em behsa salekê du sal şeş sala dikin. Belkî wisa hejmareke lê rastî jî di van hejmaran de êş û kulekî derdê xelkê serê kanî heye. Zarokan bigire heta pîremêran yanî gelekî astengî pêşiya van zarokan heye. Pêşaroja van zarokana rastî jî weke rêveberiya dibistanên kampan em naxwazin wan de bin. Çi ji destê me tê, çi hewldanê me hebe deriyê kudekê bêxistin, rêxistin bin, minazame dibin, rêveberiya xweser dibe, desteya perwerdê dibe, kîjanê xêrxwaz hene dixwazin alîkariya zarokan bikin em em deriyê wan dixînin, em dibên berê xwe bidin dibistana. Lê heta niha jî rastî jî astengiyeke pir mezin heye. Tevî van astengiyan jî zarok berê xwe dinêneke û kêfxweşiya xwe tîne ser ziman. Yanî rêje em bibêjin sala 2024 û 25 sala xwe xwendinê bi dawî bû. Xwendekara li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê yekem derket ji kampa Serê Kaniyê bû. Yanî rêjekê bi temamî pilaya herî zor baş dest xist. Rastî kesên wisa di nav kampê de hene, di bekelorya de hene, di beşê meynahan de hene. Em naxwazin pêşeroja van zarokana wenda bibe. Yanî her kes Dixwazin rastî jî rêveberiya xwe ser dibe, rêxistinên mirovahî dibe, îdara rêveberiya kampê dibe. Hinekî em guh bidin bêtir rewşa dibistanan. Baş mamoste, her du kampa çend dibistanê we hene? Bi rastî jî me behsa refa kir. Ref têra va şagirtana nake, hûn neçar dimînin ku hûn saetê xwendinê jî kêm bikin. Ev jî bandorê li ser şagirta dike. Yanî ana rastî jî li kampa Serêkanî sê dibistanin yek pîlana me de bû ku di betlana havînê de ku me bikira şeş yanî me dibistanek zêde bikira bibira çar lê heta niha desteya perwerdeyê soz daye ku keravana bîne heta vê deqa hanê de di bernameyê de hîn ti gav nehatiye avêtine ew jî ji bo kesên koçber terî kampa Serêkanî qismê tewsîa heye xelkên Serêkanî xelkên Zirganî ê ku di şerê dawiyê de koçber bûne Ev serî sê salan e zarokê wê rekê naxwînin. Ji ber ku dibistanên kampê dûrî hev in û kampa Serêkanî jî mezin e, zêdetirî 16,000 însan tê re jiyan dikin. Ê sê dibistan wê tê re çi bike? Em mecbûr in wek te got em saetê xwendinê kêm bikin ji seretayî wan. Di heman demê de ez dixwazim wî jî wek ekîba Ronahî TV wek bername îroj derbasî refa bibin bê çiqasî hejmar di her refekî de heye. Yanî ana ev em di dibistan. Em ê ana derbas bibin lê te behsa qismê tewîya kir ya beşê tewî tewsîa. Bi rastî jî ew jî ji penaberên gundewarên Til Temir û Zirganê ne û xelkên serê kaniyê ê vê dawiyê derketin û hatin. Bi rastî jî ew beş bê dibistan e. Rewşa wê jî xerab e yanî zarok nikanin ji dawiya kampê bimeşin heta werin destpêka kampê gelek ji wan nayên jî. Ev dibe sedema ku zarok dûrî xwendinê kevin. Yanî erê ji xwe ev pirsgirêk e. Yanî ew qismê tewsîa ya ku ferekirine ji bo demên dawî hinek koçber hatin lê zêde bûn û hîn jî navendên dibistana yên ku li Hesekê bi cih bûne koçberê me gav bi gav dibistanekî vala dikin berê wan didine vê kampa Serêkaniyê. Ê vala yanî sê sal ne hindik e ev zarok temenê wan gihiştine neh sal e bê xwe nizanin ne bixwînin ne binivîsin ne navê xwe binivîsin ev sûcek e rastî sûcekî şer e li hemberî zarokekî ku mafê wî xwezayî mafê wî herî rewa ku fêrî xwendûnê nivîsandina bi zimanê xwe yê dayikê bibe. Daxwazek heye yanî xelk dixwazin ana di havînê de cana pirsgirêk me re dernakevin lê dema dibe jivistan baran dibare û rewşa kampê heriya zarok nikarin ji ji kampa em bêjin tewsîa bên li serê kanî û bixwînin. Yanî em mecbûr in ku îsal bi çi hawî be hema heft heft kerevanan bi heşt kerevanan be em dibistanekî van koçbera re vekin ji ber di wir de li gorî me serjimarî kirî nêzî 300 xwendekar li kampa yan qismê tewsîê de ya li serê kaniyê heye tenê di beşê seratayî de. Heger ê mezin bin berê xwe didin dibistanê lê pirsgirêka me yê sereke di qismê seratayî de derdikeve pêş. Spas mamoste bi rastî jî em spasiya we dikin ji ber ku ji roja hûn ji serê kaniyê koçber bûn jî mamoste texsîr nekirin karê xwe berdewam kirin û bi erkê xwe rabûn jî ew jî ciyê em bêjin rêz û îhtîramê ye. Spas ji bo we em ê derbasî refê bibin jî. Gelek spas ji bo we jî. Sağ. Belê Aras em ê derbasî refekê jî bibin ji bo em rewşa şagirta ji nêz ve bişopînin. Bi rastî jî ev ref zêdetirî 20 şagirta tê de heye. Rewşa wan jî wek hûn dibînin diyar e. Zehmetiyeke yanî dikişînin. Lê rixmî wilo jî ev şagirtana dûrî xwendina xwe nakeve. Merheba ji te re. Hela. Te nas bikin? Lîlyana Elî. Hestê we? Kêfxweşiya we ji bo vekirina dibistane çawa ye? Hûn ji xwendina xwe hez dikin? Zimanê dayikê hûn jê qut nebûn? Dikanî ji me re bêje? Zimanê kurdî pir xweş e, em jê hez dikin ji ber ku xwendina me yê wê pêşketin çêbibe. Bes di warê me de wê pir xweş bibe yanî meselen di vir de gelkî xwendin xweş e û mamosteyê me jî zanin rê me bidin em gelkî ji wan fêm dikin ji ber wilo xwendina me gelkî pêşiya me xweş. Hûn zehmetiyê dikişînin hûn li vê derê li kampê ne hatina wê dibistanê ruxmê wilo jî hûn tên dibistana xwe. Yanî Tê bêje a meselen ji ber ku di vir kampa Serêkaniyê gelkî germ e di dibistanê de yanî xutakê meselen Havînê germ e zivistanê cemidî ye. Havînê germ zivistanê cemidî ye bes rixmî wilo jî mamosteyên me alîkariya me dikin zivistanê dikarin ji me re soba deyn yan em li ber bin. Û havînî jî ji xwe wa bayî li me dikeve me ruhe. Demek nêzîk de em ê li serê kaniyê înşallah hev dibînin. Înşallah. Belê Aras, wek tu dibînî jî ev jî refek in ji şagirtên serê kaniyê ne. Perwerde jî berdewam e, ruxmê ku zehmetî û kêm derfetiya ku tê de dibînin lê hestê va zarokana bi hatina vekirina dibistana re jî gelekî moralê wan jî bilind e. Belê Aras. Meme Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û got derbasî him refê bû him te berê xwe da kampê û te rewşa xwendekaran ji nêz ve ji me re ragihand. Bi hêviya rojekê ji rojan em bajarê wan xwendevan bibînin, dektor bibînin, mamoste bibînin. Gelekî spas ji bo te.